dixwaza her ku diçû bêtir tîna tavê xwe têrêjên rengîn ji serê qotê çiyayê ku belekiya berfê li ser e berde serrûyê erdê û elemetên dem û devranek din bûn. Gava ku tîna xwe zêde bibû, dilê zivistanê pê ariya bû û bêhemdî xwe çav li çûyînê pan kiribû. Hema bibêje êdî rih ji zivistanê kişiyabû, hêdî rihê xwe wenda dikir. Ewel rih ji gizokê hatibû çongê, ji çongê hatibû navê, ji navê hatibû qirikê û vaya êdî ji qirikê jî dikişiya. Çi qasî li ber xwe dabû jî êdî hilma dawî dida û wexta xatir xwestinê bû. Wexta çûyînê bû, serma û seqemê xwe dida hev û koça xwe dikir. Ev hemû di demek kin de bûn û qewimên. Qir û qeşa nemabû. Berfa ku xwe wek kirasekî li bejna xwezayê pêçabû, hêdî heliya bû û ji çem ve robaran re bû hêz, qewat û pişt. Kurmik û kêzikên di nav binê erdê de bûn ji xwe re li rêya vejînê digeriyan. Li ser defa sînga erdê dar û beran, giha kulîlk û gulan tevlî bihena xweya xweş ji xwe re cihek vediqetand. Kêfa çem li cih bûn. Pêlên ava çem di ser hev re diqulipîn û hev dû ber bi jêr ve dav didan. Bi eşq û muhibet diherikî. Bextewar bû, kanî zabûn, cihok jê çê bibûn. Berfa ku diheliya, tevlî wan kanî û cihokê xwe digihand ser wê û wek evîndarê ku bi sala ye li benda evîndarê xwe be, bi vê gihandinê re kêfxweş û serxweş bibû. Ava ku xwe ji çiya ber dida digirt nava xwe û dicoşiya lez û bez, hêz û qewet lê zêde bibû, loma dengê vê bextewariyê wê li derdorê belav dibû. Wek her care ku ava xwe radibe, xoşxoş û guj jê dihat pêl di ser hev re diqulipand. Xwe digihand qeraxên û li bin guhê kendalan diqewimî. Li ser pêl û rûyê çemê kêfa spî dixuya. Li derman sor xwîna li derman zelal wek hêsirên çavan li dêrinan şîn dibû û diherikî. Caran jî li dêrinan kêfa li ser çê dibû wek şîrê di satilên berîvanan de. Kêfa mirov ji herîkirina xwe re dianî û bêhemdî dikir ku mirov xweziya xwe bi wê gava ku ew tê de ye bîne. Bi sey reqs Hûmîn di nav pîredinyayê de gera xwe dikir, dixwest bi zimanê vê eşqê dinyayê bi dengê xwe dagire. Lê belê bi derbekê re ev kêfa lê qewitî bû. Niza çima li tevlî hemû hêz û coşê, kêfxweşî û serxweşiyê ve vê ihtişam û qewetê xemgîniyekê ku sedema wê nediyar hatibû xwe di dilê wê de bicih kiribû. Di sûretê wê ev xuyanî bû, hîsek xerîb û nezelal pê re çê bibû. Nola ew ê tiştek giran biqewime û ew ê serê wê têkeve teşqeleyekê. Lê nediyar bû bê ew ê çi biqewimiya, ya rast ew bi tenê eyanek bû. Ji hêla din jî şolibûnek di vê eyanê de hebû.